نزیکە 8 ساڵ دەبێ شەڕێ ناوخۆیە سووریە بەردەوامە و لەگەڵ وەیە کۆوەڵاتێن پەیوەندیدار دەبێژن هەوڵ دەدەن چارەسەریەکێ ji krîza çîkiyayê ya wî welatî re bibînin. Lê wiha nexuyaye di demeke nêzik de asoyeke geş were dîtin. Di hundirê 365 rojên sala 2018 de çendîn bûyerên siyasî û çekdarî li Sûriyê qewimîne. Bûyera yakem di roja 6 çileya sala 2018 de bû. Ko firokeya bêfirokevan binkeyê leşkerî yê Hemêmî me û xala piştgirîkirina hêzên deryayî yên Rûsyayê li binkeya deryayî yê Tertûsê birdûman kir û ti aliyekî berpirsyariya xwe derbarê êrişê de ranegihand. Bîstê Çileyê artêşa Tirkiye bi hevkariya grûpên çekdar ên İslamî û artêşa azada Sûriyê di jî Efrînê operasyona bi navê Çiqleya Zeytûnê da dest pê kirin. Piştî 24 rojan di siyê heman mehê de Kongreya Diyaloga Sûriyê li bajarê Soçî ya Rûsyayê bi amadebûna 600 kesan hat sazkirin û tê de biryar hat dayîn li ser bingeha biryara Encumena Asayîşa Navdewletî hejmar 2054 ji nûnerên hikûmet û opozisyona Sûriyê Komîteya Daraştina Destûrê bêpêk anîn. Di dehê Sibatê de Komîsyarê Bilind Êberê yê Netewên Yekbûyî bo karûbarên dosyeya mirov Zêd Raet Hussein daxwaz ji civaka navdewletî kir ku derbarê kuştina herî kêm 277 kesên sivîl li Guteya Rojhilatê Şamê di dema 4 heta nehê wê mehê de helwesta xwe pêşan bide. Nehê meha Adarê Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku Amerîka di demeke nêzik de ji Sûriyê derdikeve. Nehê meha Adarê Serokê Fransayê Emmanuel Macron li Koşka Elîzê pêşwazî li şandeka federaliya Bakurê Sûriyê kir û hikûmeta Fransayê biryar da hêza leşkerî bişîne navçeyên jêr kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê. Çarê meha Nîsanê li Enqerê bi serokatiya Erdogan, Putin û Ruhanî civînek taybet bi rewşa Sûriyê hat sazkirin. Duê Êlûnê Wezîrê Derveyê Fransayê Jean-Yves Le Drian got divê em îtiraf bi wê yekê bikin ku Beşar Esed şerê Sûriyê bir lê aştî ji dest da. Sî û yekê cotmehê hêzên Tirkiye dest bi topbarankirina bajarên Kobanî û Girêspî kirin û vêna jî Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê neçar kir ku êrişên ser Daişê rawestîne. 27 Mijdarê hevpeymaniya navdewletî ya dijî Daişê yekem xala çavdêrîkirinê li Girêspî ser sînorê navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê danî.